Konfederaliya Rêxistinên Civaka Demokratîk ya Kantona Reqayê şahiyek ji bo Roja Mamosteyan a Cîhanî li dar xist. Şahî bi beşdariya yekîtiyan, rêxistinên civakî, tevgera jinan, hevserokatiya Meclisa Cîbicîkar û Desteya Perwerdeyê hat lidarxistin. Şahî bi xuleyeke rêzgirtin ji bo giyanên şehîdan dest pê kir. Piştre xaftin li ser navê Konfederaliya Rêxistinên Civaka Demokratîk û Rêveberiya Xweser a Demokratîk hat kirin. Axêveran Roja Cîhanî ya Mamosteyan pîroz kirin û behsa rola mamosteyan ya di avakirina civakeke demokratîk û zane de kirin. Şahî bi xelatkirina hejmarek mamosteyên Kantona Reqayê bi dawî bû. Em roja mamosteyan li tevahî mamosteyên herêmê pîroz dikin. Em bi hêvî ne ku bi vê coşa xwe berdewam bin ta ku nifşekî zana, pêşketî û demokratîk ava bikin. Nameyek spasiyê pêşkêşî Yekîtiya Mamosteyan û Desteya Perwerde û Fêrkirinê dikin ji bo keda wan û xizmetên ku ji herêmê Bakur û Rojhilatê Sûriyê re pêşkêş kirin. Bi taybet di van demê ku herêm rastî dorpêç û êrîşan tê, careke din jî em spasiya wan dikin ku em bi hêvî ne her tim di xebatên xwe de berdewam bin. جيل جيل المستقبل الذي سيبني الوطن إن شاء الله.